Li Danîmarka keçeke Kurd ji Kobanê bi navê Dîlber Salah Şêxo di warê talentên ciwanan yên çandî û kulturî de hate xelatkirin. Komîteya xelatê ragihand ku Dîlber ciwaneke gelekî çalak e di warê çandî, hunerî, muzîkê û şanoya ciwanan de gelek karên hêja kirine û bi ser ketiye. Ew li bajarê Oterop Jî rêvebera şanoya ciwanan e. Her wiha di Senfoniya Carl Nilsson de jî li kemanê dide. Dilber Şayko går på Nordfyns Musikskoles talentlinje. Di 2015 de ez hatim Denîmark ez û malbata xwe û pişt re me dest bi xwendinê kir ku em li ser xwe bixebitin. Salê te, salê ji pê re ez kê endezariyê di zanîngeha Odense de dest pê bikim. Û ji dema ku em hatine Denîmark ez darim şano û muzîkê. Hefta derbas bûyî de min xelata yekemîn ya kesên herî jêhatî, kesên herî aktîv di şaredariya Nordfûn de, şaredariya bajarê me de min bir ji bo sê tiştan. Sala 2021 ez rêvebera şanoya gêncan li bajarê me bûm. Û ez darim dibistanê muzîkê, ez fêrî muzîkê, fêrî notê dibim û di Simfoniyê Gêncan bi navê Carl Nielsen ez di bajarê Odense de ez kemanê lê dixim. Û ji wexta ku em hatin Denîmark de ez û malbata xwe, bavê min, xwişkê min e çûk, birê min î çûk, grûpekî me yê muzîkê heye, em stranan dibêjin û muzîkê lê dixin bi pir zimanan. Ez keçikeke Kurd ji Kobanê me û bi vê xilatê pir serbilind im û ez bi hêvî me ku keç û xortên me Kurd li her derê li ser xwe bixebitin û kulturên gelên din fêr bibin ji ber ku em Kurd em gênc em dengê xelkê xwe ne. Xelkê Kobanê jî bi te serbilind in Dîlber her serkeftî bî. Mala we ava temaşevanên hêja ku we temaşe kir heta bulteneke din di xweşiyê de bin û bi xatirê we.